Em niha jî behsa du bûyerên bi êş bikin bîneran hêja ku mixabin em dîsa behsa qezayên trafîkê dikin ku di vê dema dawiyê de pir nûçe, pir agahiyên xemgîn, pir qurbanî û birîndar hatin bihîstin. Yek ji qezayan li ser riya Hesekê û Reqa çêbû di encamê de sê doktorên zanîngehan ên Hesekê ango sê berpirsên zanîngehan jiyana xwe ji dest dan. Li Kobanê jî qezayeke din a trafîkê çêbû. Di encama wê de xwişk û birayekî jiyana xwe ji dest dan. Qeza li ser riya 47 ya Hesekê Dêra Zorê çêbû. Tê de bijîşk Mihemed Casim, rêveberê Fakulteya Parêzeriyê û bijîşk Nacî El Ferec, rêveberê Fakulteya Avahîsaziyê û Mehmûd Remdan, rêveberê Fakulteya Zanistî ya bajarê Hesekê jiyana xwe ji dest dan. Herwiha gelek bijîşkên din jî yên fakulteyên Hesekê piştî ku ji Dêra Zorê vedigeriyan bi giranî birîndar bûn û hemû ji bo nexweşxaneya hikmê ya bajarê Hesekê hatin veguhestin. Li hêleke din jî di navbera gundê Mîlê û Çelebiyê yên girêdayî Kobanê de dema xwendekar belav dibûn erebeyek di navbera du motorsikletan dixîne û di encamê de Hêvîn û birayê xwe Ehmed jiyana xwe ji dest didin. Her wekî pismamên wan ên ku li ser motorsikletê bûn jî birîndar bûn.